سەرۆک بارزانی تەکەس کرد هێزên پێشمەرگە ئەو بوون یەنک و بە قوربانی خوی ناخوا خاکە کوردستانê li ser erdê ji rêxistina Daişa terorîst parast. Tekeskir Daeş dijminê mirovahiyê bigiştiye. Di daxuyaniyekê de roja çarşemê 27 çileya 2021 Kurêbaz News ji aliyê xwe ve şopand, Serok Mesûd Barzanî got ku ev e demeke hin navendên ragihandin û siyasetê behsa şerê Daişê dikin. Li vir rastiyek heye divê were tekeskirin û nabe were paşguhxistin. Ew jî ew e ku rêxistina Daeş dijminê mirovatiyê bigiştiye. Şerê li dijî Daişê ne asan e ji ber ku bereyên wê berfireh û gelek warên wê hene. Aliyek bi tena xwe nikare Daişê bi yekcarî têk bide û tu nebike. Her wiha Serok Barzanî amaje kir û got ji navbirina Daişê pêwîstiya wê bi hemahengî û karekî hevbeş ji hemî aliyan û civaka navdewletî ve heye. Hêzên pêşmerge ew bûn yên ku bi qurbanî xwîna xwe xaka Kurdistanê li ser erdê ji rêxistina Daişa terorîst parast û tekes kir. Daeş dijminê mirovahiyê bigiştiye. Serok Barzanî daxuyaniya xwe de her wiha amaje kir û got di wê demê de di dema şerê Daişê de mespasiya hevpeymaniya navdewletî û Amerîkyan li ser piştevaniya wan ji hêzên pêşmerge kir. Her wiha mespasiya hemî aliyên beşdar di şerê Daişê de bi her şêweyekî kir. Lê tevlî wê yekê divê hemî kes û alî tê bigihin ku li ser erdê yên ku xaka Kurdistanê bi xwîn û qurbaniyên xwe ji êrişa rêxistina Daişa terorîst parast pêşmerge bûn. Dê dawiyê de Serok Mesûd Barzanî tekeskir û got tu kes û alî nikarin wê rastiyê veşêrin ku efsaneya Daişê li ser destê leheng û qehremanên gelê Kurd hat eşkandin û rûxandin. Di destpêka sala 2014 de rêxistina Daişa terorîst ji Sûriye derbasî Iraqê bû. Hindeverên sînorî bi herêma Kurdistanê re kontrol kirin piştî ku artêşa Iraqê bi pîlan û biryar ji hin serkirdeyên wê ve reviya û çekên xwe yên herî giran bi cihiştin û bi hezaran çekdar jî tevlî wa bûn. Daeş derbasî hindeverên Kurdistanî bû yên ku li jêr kontrolê rêveberiya hikûmeta Iraqê bi wan çekên giran û rûxandina artêşa Iraqê li pêşwan êrişî herêma Kurdistanê kirin. Di destpêkê de derbasî hindeverên Kurdistanê bû hewla dagîrkirina Kurdistanê kirin. Lê hêzên pêşmerge û bi beşdariya pêşmergeyên leşkerê roj mil bi milê birayên xwe bi serokatiya Serokê dîrokî û pêşmerge Mesûd Barzanî piştevaniya hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê şer û rûbirûbûna Daişê kir û tevlîko çekên pêşmerge nel gor hêz û corê çekên giraniyên Daişê ji destê artêşa Iraqê desteser kirbû. Lê pêşmerge bi viyan û bihewerî û qehremanî berevaniyeke kêm nimûne di dîroka mirovatiyê de di ber xaka Kurdistanê de û mirovahiyê bigiştî kir. Li gelek sengerên şer de destan tomar kirin. Xwaka xwe ji Daişê rizgar kir. Di beramber de bi hezaran şehîd û birîndar danî. Her wiha hêzên pêşmergeyê roj di şerê Daişê de ji destpêka damezrandina xwe ve tawekan ha bi dehan şehîd û birîndar bi merdî dane hîn jî di erkê xwe de berdewam in. Alî Umar